Hîn hemî bi xêr hatin ser seran ser çavan. Beyanname bo raya giştî. Bi mawê demekiye dirêj grûpê çekdarê ji derve yasayê hewl den rewşa êmnahiya Herêma Kurdistanê û seqamgîriya deverê têk bidin. Bi rêya hêrişê tundrew li ser dam û dezgehên hikûmetê û cihên medenî. Bi aşkirayê pêdanê bi kiryarên xwe yê nemirovatî û dijminkarane diden dijî Herêma Kurdistanê. Em wekû çendîn rêkxiraw civakê sivîl parêzgeha Duhokê bi tundî îdana van hêrişa îdana van hêrişa û karê dûrî hemî rewştê nemirovatî û dîr şiyasayê nîvdewlî û navxweyî dikeyn. Lewra daxwazê ji Serokatiya Komara Iraqa Federal, Parlemanê Iraqê, Hikûmeta Iraqa Federal dikeyn bi erkê xwe yê niştîmanî û yasayî û destûrî rabin. Ji bo parastina serweriya Iraqa Federal kar bikin ji bo dana sinorekî evan karên neyasayî, nemirovatî derheqê xelkê devera devera Herêma Kurdistanê û Iraqa Federal dikin. Em wekû çendîn rêkxirawê civakê sivîl parêzgeha Duhokê bi metirsî dibînîn van hêrişa vê dumayîkê kirîne ser serweriya axa Iraqa Federal û Herêma Kurdistanê û ser dam û dezgehên îmnahî û medenî û em evê hêrişê dibin egerê têkdana seqamgîriya deverê bi giştî û taybet Herêma Kurdistanê û nexasime ev hêrişê encam dan vê dumayîkê encam dan dijî hikûmeta Herêma Kurdistanê û hewl bide taybetî hikûmeta Herêma Kurdistanê hewl det bo çareserkirina kêşê navbera Herêm û Bexda û dubare em hemî kar û kiryarê terorîstî yê derve yasayê riswa dikin. Daxwazê dikin ji hikûmeta federal û saziyên nîvdewletî sinorekê bo van cure hêrişa bidanin. Komeka rêkxiraw û rewşenbîr û çalakvanê parêzgeha Duhok.